Ayakta kalmayı başaran bir partiyiz. Partiya Demokratîk ya Gelan HDP'ye ji bo amadehiya Kongreya Mezin ya ku dê di 23 Sibatê de pêk li Stenbolê civînek digel nûnerên ragihandina Kurdî û ragihandina opozisyona Tirkiyeyê pêkanî. Hevserokên HDP Pervîn Buldan û Sezayî Temelî digel nûnerê ragihandinê kom bûn. Buldan û Temelî her yekê pêşiyê axaftinek pêşkeş kirin. Paşê ji civîn wekî pirs û gotûbêja di nêvbeyna nûnerên ragihandinê û her du hevserokan de berdewam kir û bi awayekî ji kamereyan re girtî an jî off the record. Kayyum atandı. Lê em dikarin bêjin pisyarên rojnamevanan nemaze yên nûnerê ragihandina Kurdî di derbarê wê çendê de bû ku HDP hemû hêza xwe ji Kurdan werdigire, doza Kurdan ya neteweyî ji arîşeyek herî sereke ya Tirkiyeyê lê HDP xwe wekî partiyekî ya Tirkiyeyê binav dike û bi awayekî tîr û hûrkelî li ser daxwaz û arîşeyên Kurdan ranaweste. Nemaze di mijara perwerdeyiya Kurdî û axaftina bi zimanê Kurdî de HDP bêxemiyan dike. Her du hevserokan di vê mijarê de bersîva pirsên rojnamevanan dan. Başta Kürt meselesi olmak üzere Sezayî Temelî got belê rast e HDP partiyekiya Tirkiye lê di heman demê de em partiyekiya Kurdanê jî. Off the record konuşacağız birbirimizle. Endamê birêveberiya navendê yê HDP Azad Barîş di heqê mijarên hatine gotûbêjkirin de bo Kurdistan TV wiha got. Me xwestem civînekê bi çapemeniya re çê bikin ya netewî de ji ber ku li ser me di warê çapemeniyê de ambargo kelkî mezin heye ji alî de jî hem çapemeniya Kurdî ew ku bi zimanê Kurdî de axife hem jî çapemeniya azad li vê derê li hemberî iktidarê rejimê bu wan re hevcivînekî çin fikrê wan bigirin ji ber ku ew weke neynika a civatê ne di her navgel dizanin her mehelê sûkê de li her cî tiştî dizanin bûyayî me xwest ku em hinekî bi hev re danûstendî bikin guftogakî bikin şîrovê baş derketin ortê em bawerin ku va tiştê ku hatin gotin swalê ku hatin kirin bersivî ku hatin dan em ê bikin weke rêberiya kongreya xwe jî di nav de ew jî bigire tiştekî pir mihîm bû. Hevseroka HDP Pervîn Buldanê jî bu amadehiya Kongre û nemaze bû rewş û rola Selhatîn Demirtaşê hevserokê berê ku niho di zindanê de ye bu Kurdistan TV wiha axivî. 23 Şubat Piştî kongrê me di 11 şûn de partiya me ket bin êriş û zextên mezin de. Hevserokên me, parlamenterên me hatin girtin. Kayyum danîn cihê serokên me ên şaredariyan. Siyasetek ya şer xistin ser kar. Zextên li ser partiya me bênavber berdewam kirin. Di vê mijarê de tiştek guhurtî tin neye. hiç tartışmasız Di mijara hevserokê me yê berê rêzdar Selhedîn Demirtaş de jî bi awayekî vekîrî dikarim wiha bêjim. Ji sedema ku niha di zindanê de ye em nikarin erkdar bikin. Belê gava ji zindanê derket û azad bû, wê gavê jî cihê hêla ye em dê bixwazibin ji wir dest pê bike. Em amade ne hemû erkan digel wî parve bikin. Qet guman di vê yekê de tune ye. Wî cihê xwe di dilê milyonan mirovan de çêkiriye. Helbet bo me jî ew wekî bînahiya çavê me ye. Lewma em dixwazin rojekê zûtir azad bibe. kongreye de bir çağrı yapmak Bo kongreyê jî banga min bo her kesê ew e ku beşdariyê li kongreya me bikin. Em dixwazin her aliyên civakî cihê xwe di nav rafên partiya me de bigirin. Toplantımızın Kongra HDP'ye de 23 Sibata li pêşiya de li Enqereyê pêk bê. Niha hemû xebatên HDP'ye bu amadehiya Kongreyê ne. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.